کارودانên egera pêkanîna operasyoneke bêjeyî li Rojavayê Kurdistanê û hewlên Rûsyayê yên ji bo pêkanîna zemîneke siyasî ya di navbera Tirkiye û Sûriyê de berdewam dikin. Li gorî serokê berê Hevpeymaniya Niştimaniya Opozisyona Sûriye Xalîd Xoca dema Şam û Enqere li hev bikin bo Tirkiye xetereyeke nû peyda dibe. Hem ji aliyê rêxistinên çekdariyên deverê û hem jî ji aliyê popülasyona muxalîfên Esed ku zêdetirî 5 milyon kesî ye. Di rewşek wisa de ev popülasyon wê berê xwe bide Tirkiye koç bike. Yani wê ji Esed birevin. Ev jî ji bo Tirkiye hem hesabı hem jî denklemeke nû ye ku li serê bifikre. 5 milyona yakın bir popülasyon. Beşar Esed bi xwe jî naxwaze carek din vegere wan herêman. Li wan deveran herîkêm 5 milyon muxalîfên Esed hene. Esed naxwaze bi wan muxalîfan re jî serê xwe bêşîne. Ji ber vê yekê bi giranî û nerazîbûnê nêzîkî pêşniyara Tirkiye dibe. Belkî li ser deverên ku PYD û YPG ne yanî wekî Minbîç, Tel Rifat û Kobanî Esed bi Tirkiye re müzakereyekê bike. Lê ji bo deverên din hiç bawer nakim. Kurulduğundan beri bütün taraflarla iyi anlaşıyor. Li gorî şarezayên peywendiyên navdewletî di demek nêzik de nayê çavarekirin ku Tirkiye ji deverên ketiya nava xaka Sûriye derkeve. Ev jî dibe arîşeyek ji aliyê Sûriye ve. Bi taybet jî duwarê egera hevdîtinekê ya di nava Erdogan û Esed de ku ev demekê Rûsya hewl dide Erdogan û Esed bîne balhev. روسیا دخوازه همه خاک سوری و جغرافیا سوری بگره بین دستی کنترل اسد لی اوایجی روسیا جیل بر شعبی و هی دخوازه اوهان نبشر بگره یعنی تشتیگ تایبتی هز جی هزا قصدیت نه خواز هز اسد به رژیم بی یا روسیا جی او قیسی خرط ببین ل رجلات فراتش بر خاطر گیل و طنگ بکن جی قد بین دستی و جی پترولین جی غازین و ایگن مسوری تبیدو دکدی لگوری چاردیرو پسپوران دگل ناrazîbûna Amerîka، Rusya û Îranê her çiqas Tirkiye bi ısrar xuya bike jî duwarê operasyona bêjeyî de ya li Rojavayê Kurdistanê di demek nêzik de ne pêkane ku Tirkiye karibe gaveke wisa biavêje. Bi boçûna şarezayan heta Rusya encameke erênî ji hewlên egera pêkanîna hevdîtinekê ya di navbera Erdogan û Esed de bi dest nexe û li aliyê din Amerîka neyê serwext kirin pêkanîna operasyoneke bêjeyî ji aliyê siyasî, leşkerî û peywendiyên navdewletî ve bo Tirkiye wê derî li metirsiyên nû veke. Azad Altun, Kurdistan 24, İstanbul.